23 Bara bawermenda. Xwedaya, min şerê şeytanê derkirî, penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Bêguman bawermend serkewtî ne. Ew ên ku bi astîxarî nivêjê dikin, ew ên ku xwe li peyvîna pûç dûr dikin, ew ên ku xêra bo wan hatiye diyarkirin didin, ew ên ku dawêna xwe pak xwedan dikin, xêncî hevjînên xwe yan jî ew ên ku bi destê rastê yê wan in. Paşê bi rastî ew nayêne tawanbar kirin, lê ew ên ku li dervey evê digerên, paşê ew sînora dibezînin, ew ên ku pêdagirê bawerî û belêniya xwe ne û ew ên ku nûbêjên xwe diparêzin, ew in mîratgir. Ew ên ku dê parêzdayiyê bi mîrat bibin û ew dê ta bêdawiyê li wê derê de bimînin. Bêguman me mirov li cewhera heriya kelpûça afirand. Paşê me ew dilopa awikê dana ciheke qahîm de. Paşê me ev dilopa awikê kire şêweyek ku xwe pê ve digirît afirand û me li ev şêwê kulmek afirand û me li ev kulmê hêstek afirand. Paşê me ew hêstek pê goşte cil kirin. Paşê me ew afirandinek dîke berhem îna. Lewma Xwedê pîroz e, bêhtirînê afirîner e. Bi rastî paş ew ê tu dê bimrî, paşê bi rastî li roja vejiyanê de tu dê carek dîke. Bêye vejandin. Bêguman me li ser te de heft rê afirandine. Em li afirandinê bê agah nînin. Me li asiman re pê pîwanên pêwîst ew şande xwarê û di erdê de bi cih kir. Bi rastî me hêza vê heye ku rakin. Paşê me pê vê bo we baxçên darê xurmê û rezên tirî berhem înan. Bo we li nav de gelek meyve hene û hûn li wan dixwin û darek ku li çiyayê Sînayê şîn dibît ku rûn û biharatê berhem tînît bo evên ku dixwin. Bi rastî li ajelên kevî de bo we waneyek heye. Em vexwarinê li ewa ku di zikê wan de ye didene ve û ji bo we li ewan de gelek qazanc hene û hûn li ewan dixwin û hûn li wan û gemiya siwar dibin. Bêguman me Nûh şande bo bal netewa wî û wî got, Netewa min, Xwedê biperestin ve çi Xwedê nînin xêncî wî. Paşê hûn hişyar nabin, lê serokên evên nebawer li nav netewa wî de gotin, Ev vekeve tenê bi mireke. Ew dixwazît serweriyê li ser we de peyda biket. Eger Xwedê xwastiba bêguman ew dê firişte şandibana xwarê. Me ew li nav berebabên xwe de nebihîstibû. Ew nîne xêncî mêrekî ku cin tê de ye. Lewma digel de bêhn fereh bin. Ta ku demekê. Wî got, Xudanê min yarmetiya min bide, çimkî ew haşayê li min dikin û li ber hindê me sirûş da wî ku li jêr çavdêriya me de û bi sirûşa me gemiyê çêke. Dema ku destûra me têt û av li tendûra de dibilqîte derê. Paşê li her cotekê bibe gemiyê de û binemala xwe jî xêncî evên ku li pêş de bo wan peyv derbas bûye û sebaret bi evên nerast gazî min neke, bi rastî ew dê bêne xendiqandin û dema ku tu lê siwar bûyî û her kesê digel te ye li ser gemiyê, paşê bêje, Pesin bo Xwedê bît ku em li neteweya nerastkar rizgar kirin. Û bêje, Xudanê min, bihêle ez danê me ser ciheke pîroz. Tu bêhtirîn î ku bîte hokar danê te ser erdê. Bi rastî lêre de nîşane hene. Bi rastî em bêguman taqî dikin. Paşê me piştî wan nifşek dîke berhem îna û me li nav ewan da ji bo wan peyamberek şand. Xwedê biperestin. Ew çi Xwedê nînin xêncî wî. Paşê hûn hişyar nabin lê serokên evên nebawer li nav netewa wan de ku haşa li hevdîtina li dawiyê de kiribûn. Dema ku me li jiyana ew dinyayê de xweşî dabû wan gotin ew tenê wek we bimireke. Ew dixwot li ewa hûn dixwin. û diwexwit. Li ewa hûn diwexwin. Bêguman eger hûn peyrevî li bi mireke weke xwe bikin, bi rastî hûn dê paşê bidorînin. Ew belêniyê dide te we dema hûn mirine û hûn bûne toz û hêstik, hûn dê bêne derêxistin. Ewa belênî dayne we heyhat heyhat e. Çi nîne xêncî jiyana me li ew dinyayê de. Em dimirin û em dijîn û em nayêne vejandin. Ew nîne xêncî mêrekî ku sebaret bi Xwedê direwek berhem înaye û em bawerî bi wî nakin. Wî got, Xwedanê min yarmetiya min bike. Ew haşayê li min dikin. Xwedê got, Piştî demek kurt bêguman ew dê peşîman bin. Lewma qêrînekî bê rastiyê ew girtin û me terahî li wan birand û neteweya nerastkar wê de hajot. Paşê me piştî wan nifşên dîke berhev înan. Hîç neteweyek nikarît dema xwe pêş bêxît ne jî bidete paş. Paşê me peyamberên xwe li dû hev de şandin. Her dema ku bo neteweyekî peyamberê wê hat, ewan haşa lê kirin. Lewma me vekir hindek evê dîke bişopînin û me ev kirine serhat. Vê de hajot neteweya ku bawer nekir. Paşê me Mûsa û Harûnê birayê wî pê nîşaneyên xwe û desthelatek zelal şandine bal Firewn û. Serokên wî lê ewan xwe mezin zanîn. Ew neteweyek şanaz bûn. Paşê ewan got, Meger dibiya em bawerî bi du mêrên weke xwe bikin. Dema ku neteweya wan koleyên me ne. Lewma haşa li wan kirin û ew jî bûne li evên li nav çûyî. Bêguman me nivîsîna pîroz da Mûsa, belke li ber hindê ew bêne rênivînîkirin. Me kurê Miryemê û dayika wî kirine nîşaneyek û me li ser tepikekê da penahgehek ewleh da wan ku li berda kanî av diherikîn. Peyamberno, tiştên baş bixwin û karên baş bikin. Bi rastî ez dizanim hûn çi dikin. Bi rastî ev e neteweya te ye, yek netewe ye û ez Xwedanê te me. Lewma hişyarê min be. Lê ewan destûra xwe li navbera xwe de pirt pirt kirîne ser mezheba her partek bi ewa xwe dilxweş e. Lewma bihêle bila bo demekê ew li gêjiya xwe de bimînin. Meger ew hizir dikin ku bi dana mal û zaroka em lezê lê dikin ku tiştê baş bidene wan. Belê ew tê nagihin. Bi rastî evên ku li tirsa Xwedanê xwe hişyar in, ev in ku bawerî bi nîşaneyên Xwedanê xwe dikin. Ew in ku çi hewala ji bo Xwedanê xwe peyda nakin. Ew in ku didin li ewa didin. Dema ku dilê wan ditirsiyêt. Çimkî. Ew dê bizwirine bal Xwedanê xwe. Ew in ku lezê lê dikin ku karên baş bikin û ew tê de pêş dikevin. Em bar li hîç rihekê nakin, xêncî şiyana wî li bal me ye tomarek ku bi rastiyê dipeyivît û nerastî li wan nayête kirin. Belê, dilê wan li ser evê gelek şepirze bûye û ewan kiryar hene ku ew li kêlega ewane de dikin ta dema ku em dewlemendê wan pê sizayê digirin. Dem û dest ew dê bo yarmetiyê bigirîn. Îro bo yarmetiyê negiriyê. Bi rastî tu çi yarmetiyê li me nawergirî? Bêguman eşkereyên min bo te hatine xwendin lê tu ser paniyên xwe zivirî û bi xwe mezinkirin te şevên xwe bi tirane kirin sebaret bi evê derbas kirin. Paşê ew têbîniyê li peyvê nakin yan jî bo wan hatiye ewa ku bo berebabên wan nehatibû, meger ew peyamberê xwe nas nakin? Çima ew haşayê li wî dikin? Çima ew dibêjin li wî de cinek heye? Belê ev e bo wan rastî înaye û kerbê piraniya wan li rastiyê diwebît. Lê eger rastî pêka hestên wan ba, bêguman dê hemû asiman û erd û evên tê de dê genî ban. Belê, me bo wan bîranîna wan înaye, lê ew pişta xwe. didene bîranîna xwe. Meger tu daxwaza dirafi li wan dikey, lê padaşê Xwedanê te bêhtir e. Ev li baştirîn dabînkara ye. Bi rastî tu wan gazî rêya rast dikey û bi rastî evên ku bawerî bi dawiyê nakin li rê diderkevin. Tenanet eger me rehm li ser ewan da heba û ew li tengasiyê derê xistiban, ewan dê bi kûretî pêdagirî li sînor bezandina xwe kiriban. Me pê eşkencê li wan da, ne ewan xwe radest Xwedanê xwe kirin, ne jî xwe ustî xar kirin. Ta ku em deriyekê bo wan vekin ku tê de eşkenceya bi jan bidene wan. Dem û dest ew tê de bê hêvî ne. Ev e ku bihîstin, dîtin û hest dayîne ve. Çend bi kêmî hûn spasdariyê dikin. Ev e ku hûn li ser erdê zêde kirîne û ji bo bar viye ku hûn dê bêne komkirin. Ev e ku jiyanê didet û dibîte hokarê mirinê û bo viye guhertina şevê û rojê. Paşê hûn hizirên xwe bi kar nayînin, belê ew jî dibêjin weka evên ewil e. Ew dibêjin dema em mirin û em bûne toz û hêstik, rastî em dê bêne vejandin. Bêguman pêşta belêniyên evê bi me û berebavê me hatiye dan. Ew e nîne xêncî çîrokên kevnar. Bêje. Kê ye Xwedanê erdê û hemû evên ku tê de ne? Eger tu dizanî û ew dê bêjît Xwedê, bêje paşê tu nayîniye bîra xwe, bêje ew ê Xwedanê heft asimana kê ye û Xwedanê textê bi desthilat kê ye? Û ew dê bêjin Xwedê. Bêje, paşê hûn hişyar nabin? Bêje padişahiya hemû tişta li destê kê de ye? Ew ê ku diparêzît dema ku çi parastin li dijî wî nîne. Eger tu dizanî û ew dê bêjin Xwedê, bêje paşê çawa hûn hatine lêvandin? Belê, me bo wan rastî înaye û bi rastî ev direwa dikin. Xwedê çi kur wernegirtine ne jî çi Xwedê li bal wî de hene. Eger heban her Xwedêyekî dê afirandina xwe vê de biriba û bêguman hindek li wan dê hewl daban li ser evên dîke de bikevin. Paye bilindî ya Xwedê ye. Servey ewa ku ev şirove dikin, ewa ku nehatiye dîtin dizanît û gewah e. Ev gelek servey ew hewala ye ku bo wî peyda dikin, bêje Xwedan, eger tu dê pêşanî min bidey, ewa ku belênî bi wan hatiye dan. Xwedanê min, paşê min têkel nebaşkara neke. Bi rastî em dikarin pêşanî te bidin ewa ku me belênî daye wan. Nebaşiyê bi ewa başiyê paşve bide. Em dizanin ku ev çi şirove dikin û bêje Xwedanê min ez. Li dijî handana şeytana li bal te penahê werdigirim. Ez li bal te penahê dixwazim. Xwedanê min li ber hindê bila ew digel min nebin ta ku dema mirin tête ser yêke wan, ew dibêjît, Xwedanê min, min paşda bizwirîne, belke ez bişêm serastkirinê li ew tiştên ku min paş xwe hêlan bikim. Ne, ew e tenê peyvek e ku ew dibêjît û perjînek li pêşberî ewan e ta roja ev têne vejandin. Lewma dema ku pif dikene zirnayê, paşê li vê rojê de çi pêwendî li navbera ewan de namînît û ew li hevdu napirsin. Evên ku hevsenga wan giran dikêşît, ew dê ser bikevin. Lê evên ku hevsenga wan sivik e, paşê ewan dê riha xwe bo bêdawiyê dorandibît û ew dê cehnemê de bimînin. Dê agir rûmetê wan bişewitînît û lêvên wan dê êşê de girnijî bin. Meger peyamên min bo te nehatine xwendin û te haşa li wan nekirin. Ew dê bêjin, Xwedanê me, kotîbûna me li ser me de ket û em neteweyek li rê derketî bûn. Xwedanê me, me li evê de derêxe. Paşê eger em bizivirinê bes bi rastî em dê nerastkar bin. Xwedê dê bêjît, Li wê derê de kerb lêvebûyî bimînin û digel min nepeyivin. Bi rastî nav goleyên. Min de komek hebûn ku gotin, Xwedanê me, me bawer kiriye, lewma li me bibihûre û ser me de birehm be. Tu bêhtirînê birehma yî, lê ve henekê xwe bi wan kirin ta ku ewan velvekir hûn bîranîna min li bîr bikin û hûn bi ewan dikenîn. Bi rastî îro min li ber bêhnferehiya wan padaş daye wan. Ew serkewtî ne. Xwedê dê bêjît hûn çend sala li ser erdê man. Bi hejmara sala ew dê bêjin em rojekê yan jî danê rojekê man. Lê li wan bipirse ku hesabê digirin. Xwedê dê bêjît hûn tenê kêmekê man eger tenê we zanîba. Meger te hizir dikir ku me tu bê çine afirandî û tu nayê zevirandin bo bal me. Lewma bilindî ya Xwedê ye, padişahê rastîn. Çi Xwedê nînin bes ew nebît. Xwedanê textê giran buha. Her kesê ku li ber Xwedêyek dîke li kêlega wî de biparît ku çi belge bo nînin, paşê tenê hesab pirsîna wî li bal Xwedanê wî ye. Ew ên ku bawer nakin ser nakevin û bêje, Xwedanê min bibihûre û te rehm hebît. Tu bêhtirînê birehma yî.